Ev sê roj e em bi hevdû re ne. Evî sê rojê me çawa derbas kir? Bêguman bi saya we bi ekîba xwe re me bi hevdû re derbas kir. Sê roj e em li ber Gola Xelîlurrehman li bajarê Pêxemberan bernameyekî çêdikin. Bernameya Remezanê em çêdikin. Eke xetayê me çêbûbin, qusûrê me çêbûn ez ê efû ji we bixwazim. Bêguman vê weşana ku me hanî tenê wek bêjin ez û mêvanê xwe em derketin lê Li pişt vê bernamê ekîbeka qirase heye. Ekîbeka wisa mezin e ca min xwest ku ez îro hinek ekîbê jî bidim nasînê. Tabî bêguman ekîba me de ew kesên ku îlahiya dibêjin, tîma me û îlahiyan Xwedê ji wan razî be 30 roje me tenê nehiştin bi me re bûn. Îro birakê min Cemal ew ji koma Mîraç her wiha li gel me bûn. Cemal. Sen Urfalısın. Evet. Urfalısın. Cemal jî hêne zewcandiye. Me goya yek ji vê tîmê bi Kurdî zane, yek ji vê tîmê Tirkî zane, yek jî Erebî. Tîmeke wisa ye, komeke wisa ye, koma Mîraç, Xwedê ji te razî be. Birakê min Hafiz, mala te ava be Hafiz, ser çavê min ser serê min re hatiye. Xwedê ji te razî be. Birakê min Ahmet jî ew jî bi me re bû. Qasîdeyên bi lawêjên xweş me bi hevdû re vê Remezanê, vê bernameyê me bi hevdû re derbas kir. Tabî ev çawa çû, heqeten meriv wek çavekî me girt û me çavekî vekir, ewsa xilas bû. Barbaros, birakên Barbaros ji Mersînê tevlî me bû bi qanûna xwe, tabî ne rehet e meriv qanûnê. Birakê min Mislî jî li vê derê ye. Ka Mislî ez werim cem te ya. Mislî tabî wey serçavê min. Mislî tabî Mislî jî zarokî hene, zewcandiye, te bêriya wan kiriye, meheke tu vê derî, hesreta wan jî heye nasa? Te herî zêde te bêriya kîja kiriye? Kîja qîza xwe? Aha! Çi zalim e. Kurê navê kurê te çi ye? Navê Eymen. Eymen. Eymen, walla bavê te za bêriya te kiriye. Lê hindik ma. Te sibê sibê bikevê rê. Îşev bikevê rê. De bi xêr biçî înşallah riya te vekirî be, mala te ava be. Bi bi wek bêjin hilmeke wisa xweş ku awazek wisa Rebê alemê nefesekî bide meriva û meriv vîna di riya baş de, di riya ilmî de, di riya dînî de meriv derbas bike, meriv xerc bike. Nabe nisîbê her kesî jî. Mala te ava be, serçavim ser serê. Birakêm Recep ew jî ji koma me wek bêjin serokê kom Serok e serok. Ya min digot çima tu cilê xwe cilê xwe û dinê li xwe dikî? Çima yê te ji ne ji grubê ne? Got abi ez serok im. Ser çavê ser serê min re mala te ava be. Xwedê ji we razî be. We qehrê me kişande. Mehek em bi hevdu re bin. Me Me mehek qehrê hevdu kişand. Heke me qusireka me jî hebe efû mexfîret bikin ya tê û ekîba xwe tev jî yanî. Em qusir qusir me qusirê wan tune bû. Ê me hebû hûn qusirê me helal bikin yanî. Ez bawer im niha sat heyecan qelbê te salê dixe. Tişkê heyecan jî. Serçavê ser serê mala te ava be. Îro Allah Allah Erê. Ez li vira ez ê min jî qîzê min heye. Aha. Erê. Qîzê min navê Asmîn e. Asmîn. Erê. Ez ê Vê derê Asmîn silavê xwe silavê xwe ji te dişîne bavê te hindik maye xwe bigîne te. Erê. Te bêriya wê kiriye nasıl asê te. Qîzik şîrîn in ya. Pir şîrîn e ez ê işte eşim jina min jî Ez ji dibira selam. Te kurmanciya xwe hin xweştir bikina hin baştir bû ama. Selam dibim. Ji xanima te re jî em silava navê xanima te kuro navê bêje wallahi Gülendam. newsa be ew ê ji te re bixeyre ha. Navê Gülendam. Ha aman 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 aman. Ser çav ser serê birakê min. Mala te ava be cejna we pîroz mibarekî be cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be tu jî Diyarbekir hatî ya. Çiqa xweş e ya. Walla îşê te re xweş e lo he. Ey mala te ava be, cejna te jî pîroz mibarekî be. Gelek spas. Tabî temaşevan êja. Yani ev tenê tîmeka me bû. Ya ka hevalê min Jimmy dikare ser, Serdar derxe. Serdar qehrê min kişand. Ev meheke li dû min e. Serdar ka bireke bayrin ka te Serdar bikişîne. Serdar jî her tim wek em bi hevdû re bûn. Xwedê jê razî be me Qehrê me jî kişand. Ka wî baş bikişîne ez ê mîkrofonê dirêjî wî kim. He. Qasim teşekkür Bayrem. Teşekkür e. Ka, ka were, were virê. Were virê. Ka were. Birakê me Serdar hê ne zewcî ye. Ka kîjan bikişîne? Ha ev e ha. Birakê me Serdar Xwedê cira ew jî ji Diyarbekir ye. Yanî ezeb e em bêjin. Ha, me bila qismetê te ve velo. Mala te ava be Serdar, ka tu were dûm were. Hevalê me ê ku. Ji vê derê tîma me xwe me ew kirin hatin cem me hevdû û ser çavê min hatin ser serê me Elîze Salik, Nurettin abe, Hüseyin abe, mala ava ev tîma me û ya Enqereyê xwe gandin me hem dexorê dexorê me hem jî wek bêjin kar û xebatên yên em bêjin yên çûndin û hanînê. Xwişka me Sîbel. Sîbel ji Enqereyê ew jî hate wek xerîbiyekê ew jî dikişîne. Abê çî bi xêr ser çavan hatî. Ev tîmeka yek ji van e. Birakê Mehmet jî li vê derê ye. Mehmet jî ew jî lawkekî delal e ji Elezîzê ye. Birakê min Qasim jî îro alîkariya me dike, Xwedê jê razî be. Qasim îda te îda te pîroz mibarekî be înşallah. Mehme îda te pîroz mibarekî be. Heqê xwe helal kin me we za westa. Muhsîn abê ne wisa? Muhsîn abê. Îda te jî pîroz mibarekî be. Te herî zêde bêriya kî kiriye rast bêje. Qîza. Xwedê ji te razî be. Çimkî lay min ber min e. Lay min hat. Lay min ber min e. Wa! Wey ser çava Xwedê bê lê şa. Te bêriya qîza xwe kiriye? Ê min bêriya qîza xwe kiriye. Mislah bêj Diyarbekir e ew jî. Erê Diyarbekir. Tê herî cem wan. Sê çar saet xweş em hev bibînin. İnşallah. Mala te ava be. Qewet be ji te re. Murat abê jî li vê derê ye. Murat abê jî ew jî dengçiyê me ye ya evan dengçiya rehêm derxistin. Murat abê merhaba ji te re. Merhaba bilem çawa ye? Sağ be Xwedê ji te re. Murat abê me qedan? Her wala me qedan. Wala me qediya. Me qediya. Wala qediya. Çawa xilas bû? Çawa çêbû? Xweş bû. Xweş bû. Xweş bû. Te herî Diyarbekir? Erê wala min şever Diyarbekir. Te cejnê jî li Diyarbekir bi îdê jî. Erê wala min çer bike. Êde îda te pîroz mibarekî be ji niha ve. Heqê me pîroz. Ti jî heqê xwe helal kir me. Xwedê ji te razî be. Ev ekîba me ji derva. Mêvanê min îro mêvanê min jî hene. Xwedê ji wan razî be. Tabî ew kek dixwîne. Wek bêjin em bêjin xitime qediya. Quran 30 roje 30 roje her wiha tê xwandinê îro jî roja dawî bû. Cem ana herin cem dolmîşa xwe cem em bêjin erebeya xwe yanî li wê derê jî hevalê me hene ciyê wek bêjin weşana ya zindî ew jî heye em herin wê derê jî. Bêguman Hevalên me yên wê derê jî hene ku bi taybetî temaşevanê ja ev weşana ku em digînin we min goya ez tenê xuya dikim ya jî em û hevalê xwe em û mêvanê xwe em xuya dikin ev vê yekê bi taybetî tîmeka mezin û giregir li pişt me ye ka hevalê me Serdar çi bû teheliqî ka Ca were viyelî bi taybetî temaşevanê ja. Em ê herin cem dolmîşa xwe jî. Îro me got Remezan bi dawî dibe. Sibê îd e, îro erefe ye. Bêguman sibê rojeka muhîm e jî. Ew kesên ku ji hev xeydandî ne, ew kesên ku dilê wan ji hev maye. Sibê fersendeke, îmkaneka heqeten muhîm û girîng e. Di vê fersedê, vê îmkanê divê meriv ji dest bernede. Kesên ku bi heq in, bêguman barek jî li ser pişta wan e vî heqî. Divê wî barê ser pişta xwe deynin û bêjin wek bêjin dilê me ji hevdû ma me wek ef û mexfîret bikin. Ka ser ve wer. Were were 30 roje em li vê de dergeha wek bêjin Rizwaniye. Tabi îro îro gelek qelebalix e jî ev der. Hem qelebalix e hem jî îro ji ber ku erefe ye. Erefe jî Bi derê liv û tevgere weke her bajarekî liv û tevgereka me jî heye. Em xwe bigihînin cem wek bêjin erebeya me. Erebeya me jî bêguman em li vê derê nêzîkê hinek roj em hatin 30 kesî, hinek roj em hatin 35 kesî, hinek roj em gihîştin nêzîkê 40 kesî. Li vê derê jî weşana me ya zindî aha aha wela me girt. Hevalê me jî li vê derê ne. Ferdî merhaba ji te re. Qewet be ji te re. Te çawa li me destê te bira vala. Aa, we çiqas zaf im ya maşallah. Li vê derê temaşevan nêja ji bo ku em weşaneke baş em bigihînin we em hewl didin, xîret didin. Tabii kesekî ku li ser vê tîmê bêguman hem der hem derhêner hem jî çêker e. Çêkera me di nav van strîna de di nav hewqas zilam hene yek guleka me tenê heye ew jî hem çêkera me ye hem jî wek bêje derhênera me Neşe xanime. Merhaba ji te re. Îro ev 30 roje em hevdû re ne. 30 roje ne te diya xwe dît ne min diya xwe dîte. Diya te jî wek wisa qezakê derbas kir ne wisa? Piyê xwe şikande. Niha çawa ye rewşa wê? Baş e. Baş e. Dûr e. Dûr e ne wisa? Diya Neşe tu mereq neke li vê derê wek bêjin Çi rewşa wê dibînê rewşa wê baş e ew ê were te ziyaret çi bike înşallah he. Îda te pîroz mibarekî be mala te ava be. Me me derd û kul me derd û kul me gelek kişande bi hevdû re heqê xwe helal kê. Xwedê ji te razî be mala te ava be. A te jî serçavên ser serê. Li wê derê Olcay abê hebû, Kekêm Elî hebû. Ahmet Remezan jî hebû. Ev jî hevalên me yên li vê derê yên di ereba em bêjin biçek tarî ev der. Ê wele malê mala we ava. Birakê min Îsa û Hemza jî ew jî alîkariya me kirin. Ka Îsa were viyalê. Hemza çi were viyalê. Îsa ew jî ev meheke em bi hevdû re ne. Emer. Emer nîbû navê te? Burak Burak. Burak. Burak ji ka çi were viyalê Burak. Burak heqê xwe helal ke. Hemza jî ew jî kalê xwe her tim tîne vê derê ke me behs kiribû. Kalê xwe her tim tîne vê yekî wisa kalê wî nabîne tê li vê derê her wiha hem dengê me dibihîze hem jî tê vê derê Qur'ana Kerîm wek bijin tîlaweta wê wek lê godarî dike wek îro jî xitim kire. Mala te ava Îsa heqê xwe helal kin bînin xêr û xweşiyê de mala we ava be. Îro temaşevan nêja em ê cejna xeber din. Îro em ê Bêguman cejnê kevin em ê xeber din. Van cejnê kevin de me çawa derbas dikir, berê çawa bû, anha çawa ye, sibê divê meriv çi bike, berpirsyarê me, sorumluluxê me ser pişta meriva çi ne gelo em ê van xeber din, lê di pêşiya wî de hevalekî min dinê heye. Engîn! Engîn jî ew jî jîmê de ye. Xwedê jê razî be. Engîn ka xwe derxe Engîn! Ha Engîn me Engîn jî me sêr dike. Engîn jî hevalê me ew jî di kamerê de di jîmê de bû. Temaşevanê jî bêguman ev kar û xebateka mezin e ha. Engîn merhaba ji ser çav. Îda te pîroz bi merke heqê xwe helal kir me. Ser çavên ser serê min. Ev mehek em li vê derê ne tîmeka giregir, tîmeka qirase li pey li pişt me ye. Me vê weşanê ji bo we temaşevana her wiha me di weşan de. Hêvî dikim ev cejna Remezanê wisa bereketa wê, mihebeta wê me bi hevdû re zêde kiribe û me bi hevdû re parve kiribe. Hêviya min ew e em ê sohbeteke xweş, mihebeteke xweş bikin pêşa wî de em Qurana Kerîm tîlaweta wê guhdar bikin.